صلوات رب العالمين. Selamu aleykum. Em ê îro behsa çîroka pêxemberekî nû bikin navê wî Şueyb aleyhî esselam. Tê bîra we di heleqa Seyîdna Lut de me da xuyakirin ku çawa Rebbilalemîn li ehlê wî gundî gundê Sedûm bû navê wa hingî li wa hate xezebê. Ew gundê Sedûm hingî li cinûbê Filistînê û teqrîben aliyê Urdunê bûn. Vêca gundekî dî heye navê wê Medyen e. Ew gund nêzîkî yanî nêzîkî wî gundê Seyîdna Lut bû aleyhîsselam. Ne gelekî dûrî wê bû. Di neqeba Hîcazê û Misrê û Şamê de bû. Ehlê wî gundî gundekî piçûk bû. Ehlê wî gundî ereb bûn. Destpêkê de îbadeta Xwedê dikirin û tewhîd û la îlahe îllallah fitreke xweş. Dûvre vêca belişîn şirk bi Xwedê kirin. Vêca şirka wa çawa bû? Wilo darek li cem wa hebû darikeke gelekî mezin bû. Wilo dareke bilind û mezin bû. Pelê wî gelek bûn û çiqilê wî gelek bûn. Vêca ehlî wî gundî îbadeta wê darikê dikirin. Ço wilê ti bi xwe teberrik dikirin, destê xwe pê de tanîn û dorê difitilîn û dua jê dikirin. Navê wê darê El-Eyke bû. Quranê de navê wê El-Eyke ye û ew milet Rebbilalemîn Quranê de behsa wa dike Eshabul Eyke. Ew eyke dar e, dareke mezin e. Kezzebe eshabul eyketil murselîn. Roj çon roj hatin ehlê wî gundî vêca piço piço vêca esnam çêkirin û timsal çêkirin û îbadet ava kirin. Dev ji îbadeta Xwedê, dev ji tewhîdê berdan û belişîn îbadeta wê darê dikin û timsal çêkirin. Ehlê wî gundî destpêkê feqîr bûn, Rebbilalemîn ew têr kirin. Û hindik bûn, Rebbilalemîn ew zêde jî kirin. Û vêca deîf jî bûn û lê qeweta wan nebû, Rebbilalemîn qewet jî da wan. Vêca çiku ew gund di nîva her sê derê mezin de ye, Misir û Hîcaz û Şam, vêca çi qafîlê tîcarî, çi rêbar, çi kesî ku tîcaretek kiriba di neqaba va de çûba hatiba divê rêya xwe waxistiba. Vêca miletê wê çi dikirin? Darî vedistandin. Pêşiya xelkê disekinîn û rêbara xelkê qut dikirin û divê hûn pera bidine me heta hûn derbas bibin. Ji perê zêde ji xelkê distandin. Çi yekê derbas bûba divê perê zêde dabana wa heta ku hiştiban di wê rê re derbas bibe. Yanî yekê ji Hîcazê herê Şamê di wê dê re biborê divê pera bidê. Yekê ji Misirê herê Hîcazê di wê dê re biborê wê pera bidê. Yekî Şamê herê Misirê di wê dê re biborê divê pera bidê. Zilmî li xelkê dikirin. Û vêca dûvre bû weke merkezeke mezin, merkezeke tîcarî, yanî bû sûkeke gelekî mezin. Vêca xelkê tiştê xwe tanîn wê dê û difirotin. Ji hemû derê dinyayê dihatine wê dê û tiştê xwe difirotin. Vêca ewî miletî çi dikir? Destpêkê de hîle dikirin, wile xap didane xelkê di mîzînê de, mîzîna wa wile xiş tê de dikirin. Danîne ser ev kîlok e, bi kon ew xwe sê kîlo ne. Vêca xiş di mîzîna xwe de dikirin û zilmî li xelkê dikirin, perê xelkê ji wan distandin. Vêca vê taliyê çi kirin? Zilmiya wa hê zêdetir bû. Zilmiya wa berê sirrî bû lê mîzînê dileyistin û hîle dikirin. Vê taliyê vêca bû elenî. Zilmî li xelkê dikirin. Yekê hatiba li cem wa meselen çuwalek tiştek pê re ye, genim pê re dixwazê bifiroşê, wê bêjine de ev çuwalê tê genim sedî ye. Bi kon ew heqê wê 200 e. Û na heqê 200 e gotine em bêjine te sedî ye û xilas jê distandin û ka wa çi divê di danê de. Yanî perê bi kêfa xwe didan. Ser kêfa xwe tişt serê tişta didanîn digot xelas heqê ev qas e here yela. Vêca zilmiya wa zêde bû. Rabû Rebbilalemîn pêxemberek ji wa re rê kir. Ji wa, ji wî miletî bi xwe pêxemberek rê kir. Navê wî Şueyb bû eleyhîsselam. Şueyb kî ye? Tê bîra we me got Îbrahîm eleyhîsselam Ebûl Enbiya hingî pîreka wî hebû navê wî Sara bû û dûvre vêca Hacer jî bû pîreka wî û dûvre vêca Rebbilalemîn Seyîdna Îsmaîl dayê de ji Hacer. Û dûvre vê coxta û hersê melaiket hatîn bûyne mêvanî wî û û mizgînî dayînê de ku kurekê ji Sara re jî çêbibê, Îshaq jê re çêbû, bavê Seydina Yeqûb. Û piştî vê ce Sara û Hacer jî mirîn, hingî me got vê ca Seydina Îbrahîm jineke dî jî anî navê wê Qetûra bû û zarok jê çêbûn. Zarokek ji wan navê wî Midyen bû. Ew Midyen dibê bapîrê Şueyb eleyhisselam. Yanî Seydina Şuayb sulaleta Îbrahîm eleyhisselam û tarîx dibêjê an ciya Şuayb eleyhisselam an pîrka wî keçek ji wa keçê Seydina Lut bûn ew ê ku bi şev bavê xwe re derketîn. Fe an pîrka wî an ciya wî keçek ji keçê Seydina Lut in eleyhisselam. Elmuhim Şuayb eleyhisselam Însanek bû şirk ti cara bi Xwedê nekiribû û tewhîd li cem wî tiştek yekemîn bû. Îbadeta we esnama û wê darkê nekiribû. Û zimanê wî jî gelekî belîx bû yanî zimanê wî gelekî jêhatî bû di zimanê erebî de. Ji ber wile yanî dibêjin xetîbul enbiya bû yanî gelekî di zimanê erebî de jêhatî bû û tişta bixwesta bi zimanekî xweş digihande hevalê xwe. Wa ila Medyene axahum Şueyba qale ya qewmi i'budullah i'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. Qed caetkum beyinetun min Rabbikum. Ehlê wî miletî tehdayî dikirin û zilmî dikirin. Vêca xelkê jî zanî ku Şueyb eleyhîsselam di nêv vî miletî de ye û xêrê dixwaze û Şueyb jî eleyhîsselam destpêkê weke hemû pêxembera belişî bi tewhîdê, bi tewhîdê dest pê kir. Ev Ya herî yekemîn e cem hemû pêxember e. La îlahe îllallah û Xuda ki tinê heye. Îbadeta ti kesekî dî nekin. Vica wexta ku xelkê zilmî dikir li ticara li kesê ku tiştê xwe difiroşin dihatin cem Seyîdne Şuayb. Dihatin cem Seyîdne Şuayb digot wela miletê te holên me kiriye, wilên me kiriye, wilên me kiriye. Vica Seyîdne Şuayb diço nêva mileta, ço nêv miletê xwe de digota wa digot ev tiştek e hûn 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 zilmiyê li xelkê dikên, wilê nabê, hûn perê xelkê bi zorê ji wa distînên, hûn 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 neweyiyê bi wa dikên, hûn xiradê wa ji wa distîn, hûn ser kêfa xwe serê wa û perê wa dideynên, wilê çênabê. Ew milet weke ti vî hêtê hare biştexilê. Fe'ewful keyle wel-mîzan we la tebxesun-nase eşya'ehum. Wela tufsidû fil ardî ba'de îslâhihâ zâlikum xeyrun lekum zâlikum xeyrun lekum în kuntum mu'minîn. Pêşiya ser di rêya sekinî bûn. Rêya xelkê ji xwe qut dikirin pere ji wa distandin û li ser rêya îmana xelkê jî sekinî bûn. Yanî nedihiştin ti kes pey Seyîdna Şueyb jî werê. Yanî xêra dinyayê û xêra axretê ji xelkê qut dikirin. Wela teq'udû bikulli siratin tu'idûn tu'idûne we tesuddûne an sebîlillah. Seyîdna Şueyb sala Di nêv wî miletî de de'wa îlallah kir û diba kir ku Xuda tenê heye û dev ji vî sinetî berdin. Lê ew milet weke me gotî guhê xwe nedidanê de. Rojekî ew milet hatine cem Seydina Şuayb. Gotinê de gotê dibêjê ez pêxember im. Bi mêjê xwe û rojê xwe ve be. Çi îşê te ji perê me heye û çi îşê te bi karê me heye? Qalû ya Şueyb asalatuke te'muruk asalatuke te'muruke en netruke ma ye'budu âbâuna ew en nef'ele fî emwâlina mâ neşâ. Seydina Şueyb gote wa ku xem nake Faradî bikin weke bijin îtîbar bikin xeyo ino ez pêxember im û ez nebî me. We dîtiye rojekî ev tiştê ku ez dibêjime we nekin me bi xwe kirî? We dîtiye ev tiştê ku ez dibêjim çênabê û dûrî bikevin we dîtiye min bi xwe kirîn? Ez nakim, ji ber ku îmana min bi Xwedayê min e. Wa ma urîdu en uxalifekum îlâ mâ enhâkum anh. In uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqî illa billah. Dûvre Seydna Şuayb gote wa, ku meyzênin, ku ev, ev, ev dijminatiya heya ku hûn ji min re dikin û ji Xwedê re dikin, ku hûn, hûn ne li ser rêke baş in, ku wê Xwedê li we werê. Ezabî û li hûrê xezebî. Û gote wa ku hûn zanin çi bi miletê Nûh re çêbû, çawa Rebbil Alemîn li wa hate xezebê û xeniqandin di nêv avê de, tofanê de. Û got hûn zanên çi bi miletê Hûd re çêbû û miletê Salih re jî çêbû, medan Salih ne gelekî dûrî wa bûn. Û ya herî nîzîk qewmê Lût e, hûn zanin çi bi wa re çêbû, ne gelekî dûrî we ye, leyse bi beîd. Û teban miletê Seyidne Şueyb çîrokê va pêxembera hemûka zanîbûn. En yusîbekum mîthlu ma asaba qewme Nûhin ew qewme Hûd ew qewme Salih we ma qewmu Lûtin minkum bibeîd. Westexfirû rebbekum Estexfirû rebbekum thumme tûbû îleyh Inne Rabbî Rehîmû Wedûd. Rabû miletî gotinê de got meyzêne got em ji te fêm nakin tu çi dibêjî. Got la nefqehu ma teqûl. Got lê em tiştkî zanin ku ne ji vî ne ji ehlê te bê Dî ehlê Seyidna Şuayb mana me got Seyidna Şuayb ji wa ye. Vija hinek ji ehlê wî îman pê neanîbûn yanî mane muşrik. Lê vija qedrê wa li cem wî miletî jî hebû. Gotinê de got ne ji va ehlê te bê reht, reht yanî miletê te. Got ne ji wa bê gomeyê te recimand bayî bikevre heta mirinê. Gotine Seyidna Şuayb gomeyê te recim kirbayî heta mirinê lê ser xatirê ehlê te em te recim nakin. Tehdîd dane Seyidna Şuayb. Wa inna lenarake fîna daîfa welewla rehtuk welewla rehtuke lerejemnak. Rabû Seyidna Şuayb got ewa got mesele te eno hûn ji min fêm nakin got ez bawer dikim got ji ber tiştek li ber çavê we hûn pîşa xwe nabînin lê ya tira got ev ehlê min ê ku hûn ser xatirê wa min narecimînin qey li cem we ji Xwedê ezîztir in. Ew Xwedayê ku hûn çêkirîn, qey ev ev rehtê min, ev miletê min qey ezîztir in li cem we ji Xwedayê min. Qale ya qewmi erahtî e'ezzu aleykum minallah. Û Seyidna Şuayb ma û ma li ser karê xwe û di nêv wa sûka de digera û xelk didît û xelk dinasihand ji ber ku vegerine rêya rast. Wela tenqusul mikyale wel mîzan înnî erakum bi xeyr. Rojekê ji roja dîsa ew milet hatine cem Seyidna Şuayb. Gotinê de gomeyzêne. Goyan tê û ev çendekê ku peyta hatîn. Ji ber ku kesê ku îbadeta Rebbil Alemîn dikir û îman bi Seyidna Şuayb anîn hindik bûn. Yanî qile, qelîl e, weke hemû pêxembera destpêkê de. Gotinê de got tê û ev çendekê li dora te. Hûn bayê me lê bidin û îbadeta esnamê me û alîhê me bikên baş e. Hûn îbadet nekin em ê we ji vî gundî derxin. Got em ê we ji vir derxin. Gelek eqewamê dî jî me çîrokê wa gotin, hinga digotine pêxembera em ê we ji vir derxin. Hineka derxistin û hinek man. Gotin em ê we ji gund derxin. Ev tehdîda ha me di heleqatê dî de, di va xelekê borî de jî me behsê kir. Lenuxricenneke ya Şueyb wellezîne amenû me'eke min qeryetina ew lete'ûdunne fî milletina qale ewelew kunna karihîn. Rabû Seyidna Şueyb got ku Xwedê em ne vira li xwe dikin û ne li Xwedayê xwe dikin. Em ê mînin li ser dînê xwe. Qed iftereyna alallahi keziben in udna fî milletikum in udna fî milletikum ba'de iz neccanallahu minha ve ma yekûnu lena en ne'ude fîha illa en yeşâallahu rabbuna wesi'a rabbuna kulle şey'in ilma. Alallahi tewekkelna. Û Seyidna Şuayb destê xwe hilda esmana, dua ji Rebbê xwe kir. Ew çend sal bû. Di nêv wî miletî de çek ji wa girê neda. Destê xwe bilind kir got ya Rebî, got ya Rebî til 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 va til muşrika û zalima werê xezebê. Va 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 xelk va xelk bixzikî kir, va xelk helikand. Û wa kesê ku pê re yê mu'min hemûka got amîn. Ser dua Seyidna Şuayb. Rabbena iftah beynena we beyne qewmina bilhaq we ente xeyrul fatihîn. Rabû evê ha hatine cem Seyidna Şuayb got tu tehdîda didê me û tu tehdîda tu me bi Xwedayê xwe dihedidînê wê xezebê bi me de bînê kerem ke. Çi ji te û Xwedayê te tê texsîr nekin. Got ka heke rast e tişta te dibêjê bila ew Xwedayê te li me werê xezebê. Iste'celû ezabehu. Xeyr qewm jî ku hûn sêre xelekê borî bikin me got çawa e wa jî hineka ji wa jî çon gotin ku ka kerem ke. Hinek jî piştî sê roja xezeb hat hinek piştî heşt roja xezeb serê wa de hat va jî got got kerem ke. Ka tu Xwedayê xwe çi dikin? Yanî weke bi erebî gotî alema bi xêlek rike bû. Çend rojek çûn û germî bi ser wa de hat. Germî kat dişewitîn ji derve. Erd zincirî, tav ti kesî nedikarî li ber tavê bisekinî. Û baran nebû. Û wile şewateke yanî li ber sihikî jî germ bû. Zikê xênî de germ bû. Nezanîn çi bikin. Hingî dinya germ bû. Rabû ji dûr ve dîtin wile weke ewreke tarî wile ji anîşka bajêr ve xuya kir. Rabû yek wile yek dok ji wa çûn, çûn wile di bin wê ewrê de wile bin sihka wê ewrê de dîtin wile hînik e. Wile cemedeke xweş e. Bayê bazê hatine nêv vî bajarî û bakirine xelkê. Ha xelkîno, ku werin va dereke gelekî xweş e û hînik e. O xelkî jî da pey o. Ti kes nema di bajar de. Pîr û xitiyar û zarok û mezin û heta zarokê dergûşa jî bi xwe re birin. Hemû birin ber sehka Wê ewrê de Rebbil Alemîn navê di Quranê de xistiye Yewmu Zille yanî roja sihikê. Ew milet hemû çûn ber wê sihikê rûniştin. Seyidne Şueyb gote kesê mu'min yê pê re ku neçin. Ku neçin ku tehemula heraretê bikin û xwe dane anîşka bajêr ku ev ezaba Xwedê ye. Ku ev ezaba Xwedê ye. Û ew milet hemû tev de di kes bajêr de nemaye hemû di bin wê sihkê de sekinîne di bin wê ewrê de. Û ji nîşkî ve erd heja weke zilzalekî di bin wa de heja çû viyalî û çû viyalî. Û seyhe hat dengekî bilind seyhê li wa da yek neberda. Tev de kuştin. Hemû di erda xwe de timam bûn. Meyzêne. Feaxedethum er-recfe feasbehû fî darihim cathimîn. Fekezzebû feaxezehum ezabû yewmiz-zulleh Innehu kâne ezâbe yewmin ezîm. Dûvre Seydne Şueyb û ew kesê mu'min yê pê re hatine zikê bajêr, dîtin bajarekî vale ye, ti kes tê de nîne. Te digot qey ne ev bajar e rojekî wilê ehlê wê û miletê wê hemû wilê têr bûn. Ti kes nemabû sax. Rabû çûne nêv wa kelaxa, nêv wa kesê ku Xwedê li we hatî xezebê. Rabû Seyidne Şueyb bi wa re ştexilî. Gote wa, ku ma min negote we, ma ne min şîret kirê, min gote we werine ser rêya rast, min gote we bêjin la îlahe îllallah û dev ji vê şirkê berdên. We biya xwe kir. Di bîra we Seyidna Salih jî piştî ku miletê wî xezeb hatî serê wa, me got hingî ew jî vegera hate di nêv wî miletî de û bi wa re ştexilî. Û Pêxember Muhammed jî sallallahu aleyh we sellem di xezwa Bedir de bi wa miriya re ştexilî. Hingî Seyidna Umer gotî ku qey dengê te dikin? Got eh. Ku bi ku ji te çêtir dengê min dikin. Yanî xweş dengê min dikin. Vêca Seyidna Şuayb çû di nêv wa de gota û got hanim û gote we. Got dilê min namînê bi we ve. Dilê min namînê bi yekî ji we ve. Got min gote we. Werine ser rêya rast lê we xwe mezin kir. Ya qewm ya qewmî leqed eblagtukum risalati rabbî Ya qewmî leqed eblagtukum risalati rabbî we nesahtu lekum fekeyfe asa ala qewm fekeyfe asa ala qewmin kafirîn. Û ew milet winda bû, ti kes ji wan nema û kesê mu'min tinê man li cem Seyîdna Şueyb û heyata xwe berdewam kirên, îmana xwe bi Xwedê danîn, Wahid Ehed û gotina La îlahe îllallah bilind kirin. Vêca Seyîdna Şueyb ma got pîrka wî an ciya wî keçek ji keçê Seyîdna Lût aleyhîsselam, neviyê Midyen e, kurê Îbrahîm aleyhîsselam û wê bibe xezûrê Mûsa jî aleyhîsselam. Teb'an Seyîdna Şueyb mekaneteka wî li cem Dirziya jî heye di rîwayeta de û îhtîfalê bi rojekî rojeke wa îhtîfalê jî heye dikin. Teb'an Seyîdna Şueyb jî nebîk ji nebiyê Ereba bû û gor rîwayatê tarîxî teqrîben dora 240 salî dora 240 salî emir kir. Ev çîroka Seyîdna Şueyb jî bû eleyhîsselam li Midyen û tişta ku bare çêbûyî jî. Înşallah xeleka werê em ê behsa pêxemberekî nû bikin, pêxembereke tu kes dinyayê de weke wî sebûr nebû. Navê wî bi sebrê ve hatiye girêdan. Hingî bela hatine sera û hingî tişt hatine sera nehatine serê tu kesekî. Lê navê wî navê wî bi sebrê ve hatiye girêdan. Em ê mezên xeleka werê de çîroka wî çi ye û pêxember û çi pê re çêbûye. Û selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. خير من خلق الإله ومن برى كانوا قواميس الهداية للورى كم كان في أنبارهم من عبرة للناس ما كانت حديثا يفترى من أوصل كتب السماء إلى البشر ما الشمس من نور النبوة ما القمر فقفوا على آثارهم وزنوا بها أعمالكم واستلهموا منها العبر هم أنبياء الله والقوم الكرام والتابعون لهم هدوا سبل السلام صلوات رب العالمين عليهم وسلامه تعداد من صلى وصام.